جوانین سرهلدانê daxwaz ji tevahiya xelkên li bajarên Kurdî kirine gob awayekî aştiyane û şaristanî dest bi xwepêşandanên nerazîbûnê bikin. Her li gor wê banga ciwanên serhildanî û banga berî wê di riya malpera Facebookê re li Rojavayê Kurdistanê li her du bajarên Qamişlo û Amûdê xwepêşandanên nerazîbûnê birêve veçûn. Li bajarê Qamişlo li gor agahiyên ji çend jêderên taybet bi destê kanala KNN ketine, nêzîkî 2000 kes ji ber mizgefta Qasimo derketin û dest bi xwepêşandana nerazîbûnê kirin û berê xwedan meydana Hilêlîkê û li wir kombûn û di dema kombûna gencên nerazî de nivîskar û rexnegerê Kurd Xalid Mihemed axaftinek pêşkêş kir. Di xwepêşandana gencên Kurd li Qamişlo de çend ruşm û slogan hatin bilindkirin got piraniya wan bo şermezarkirina kombkujiya li derha bûn û nîşaneke têgihiştina gencên Kurd bû di derbarê giringiya yekdengiya civaka Sûrî bi tevahiya pêkhateyên xwe. Her wisa li bajarê Amûdê jî beşdariya sedan kes xwepêşandaneke nerazîbûnê birêve çû û tê de xelkê nerazî li Amûdê çend ruşm û slogan bilind kirin mîna bi cam bixwîn em bi te re ey derha Xwedê Sûriya azadî û bes azadî û azadî. Bajarê Amûdê got piraniya xelkê wê Kurdin di dirêjahiya dîroka kevn û hevçerx de bi helwest û mêraniya xwe bi nav û dengin goşber van helwest û mêranî û zanebûna xelkê wê ev bajar rastî siyaseteke nejatperestiya taybet hatiye got sala 1960 de agir berdana sînema Şehrazad li bajarê Amûdê û tê de nêzîkî 283 zarokên Kurd şewitîn û şehîd bûn. Amuda bavê Mihemed Amuda Şewitî got gorên 283 zarokên agirê sînemê li xwe digire niha careke din dengê xwe bilind dike û daxwaza azadiyê ne bi tenê ji bo xwe û ne bi tenê ji bo Rojavayê Kurdistanê lê ji bo tevahiya Sûriya azadiyê dixwaze. Beşar Esed serokê Sûriye biryar daye bo pêkanîna sê komîteyên nû bo çareserkirina pirsa Kurdên bênasnema û nehiştina rewşa neasayî û lêkolîn û lêpirsîna kuştina xelkê derha û Laziqê ye. أصعب من أن نجيب على هذا الموقف. Piştî gotsiyê Adarê de Beşar Esed Serokkomarê Sûriya got heman demê de emîndarê qutiriyê Hizba Be'se axaftinek di nav avahiya Parlemana Sûriya de li Şamê pêşkêş kir û tê de bi tenê şîrovekirina xwe ya taybet di derbarê bûyerên vê dawiyê yên xwepêşandanên nerazîbûnê li Sûriya anî zman û tê de gelek caran peyva pîlan û muamere bi kar anî lê çi biryarên nû neda. Lê piştî rojekê ji pêşkêşkirina wê axaftinê û li gor Ajansa Fermiya Nûçeyên Sûriya Sana Beşar Esed serokê Sûriya biryar daye bo pêkanîna sê komîteyên taybet got demeke diyarkirî bo karê wan hatiye dest nîşan kirin. Li gor biryar û rênmayiyên Beşar Esed komîteyeke taybet dê bê pêkanîn bo bicihkirina rastpardeyên Kongreya deh ya Hizba Be'as bo çareserkirina pirsa serjmêriya taybet got sala 1962 de li parêzgeha Hesekê hatibû kirin û her li gor wê biryarê divê ev komîte di 15 vê Nîsanê de karê xwe bi dawî bîne û encamên kar û vekolîna xwe ji Beşar Esedê serokê Sûriya re pêşkêş bike. Li Sûriya nêzîkî 3 milyon Kurd hene, got nav de nêzîkî 500,000 Kurdên bênasname hene, got di dema serjmêriya taybet di sala 1962 de nêzîkî 120,000 Kurd ji nasnameya Sûriya hatibûn bêparkirin û pişt re ev hejmar hêdî zêdetir bû û niha gihiştiye nêzîkî 500,000 Kurdên bênasname. Her li gor biryarên serokê Sûriya dê komîteyeke din ji mafnas û qanûniyên herî mezin bê pêkanîn bo derxistina qanûneke nû got cihê rewşa awarte bigire û divê ev komîte jî karê xwe di 25 Nîsanê de bi dawî bîne. Her wisa komîteyeke dadwariya taybet bi bûyerên derha û Laziqiye hatiye pêkanîn bo vekolîn û lêpirsînê di tevahiya pirs û bûyerên girêdayê kuştina welatiyên sivîl û serbazan de li her du parêzgehên derha û Laziqiyê de. Li Sûriye 3 kesayetên dijberê desthilatê peymana niştimaniya binavê Sûriye welatê tevaya xelkê xwe ya îmza kirin ku tê de mîkanîzmên parastina wekevî û biratiya di navbera tevaya pêkhateyên civaka Sûriye de hatine destnîşankirin. Digel destpêkirina xwepêşandanên nerazîbûnê li Sûriya tevahiya aliyên siyasî çi desalat û çi kesayetî û hêzên dijber ketine keft û leftê de û dest bi tevgereke mezin hatiye kirin. Got di dîroka hevçerxa Sûriya de û bi taybetî ji dema desalatdariya Be'siyan di sala 1963 de bi vî awayî
تفگرا سیاسی و نرزیبونا خلکی چینه بویا گروش بروج نیشان گوهرتنا راست لسوریا تینا پیش هر دوی چارچوبه ده 103 کسایتی اندجبر دسالات گودناف ده کرد و عرب و آشوری هنا مینا عبدالحمید درویش و عبدالمجید حمو و عارف دلیله هيثم المالح وفداء أكرم حوراني وشيخ محمود كفتارو منتهى سلطان الأطرش وصبحي حديدي هنا بيمانا نجتماني بهفرة لجير نافي سوريا ولاتي تفاهية خلق خويا امزا كرنا د پیمانا نجتمانی دا گوج آلی 103 کسایتیان و هاتیه امزا کرن هفت خالین گریدای پاراستنا جیان و آزادی هر ولاتیه کی سوریا هاتنا نویساندن و او جی آواکرنا دولتک نجتمانی دموکراتا نوجن گوته دا وکهوید نافبرا تواهی خلکی ده هیا و رئیس گرتن لتواهی رنگین جواکه و بیرو باوری و برجواندین هر پیکاته که جواکا سوری ری خوشکرن لبردانینا تکلین ارینی و براتیه دنافبرا تواهی پیکاتهن جواکا سوریا ده و ری گرتن لبر هر سیاستک جهکاریه لهمبر هر پیکاته که یان هر نتوه که لسوریا ری گرتن لبر شدتکاری و تند و تیجیه و پاراستنا اولهی و رومت و آزادیا تواهی خلک سوریا بایکوت کرن و شرمزار کرنا هر آلیه کی گوکار بکه بو جهکاری و چیکرنا تبهویه دنافبرا ولاتیان ده اف پیمانا نجتمانی ددمکی ده گو خو پیشاندانی نارازیبونی لسوریا دست پیکرنه و حیان هب صدان کس هاتنه کشتنو بریندار کرن والجير زغطا وان خو پیشاندانان بشار اسد سروک سوریا بریار دایا بو پیکانینا سه کمیته نو بو چاره سرکرنا چند پرسن گو اذب 10 سالانه لسوریا آسی بونه عبدالله جلان سروک دستسرکری PKK ده هفدیتینا روژا چارشنبه رابوری ده دیال پارزرین خو بحثا چالاکیین سیویل و کونین چارەسەریya دیموکراتیک کر li Bakurê Kurdistanê û Tirkiye û ragihan pêwîsta Kurdên li Sûriye vê proseyê baş binirxînin û beşdariyê di proseyê de bikin. Rêberê PKK Abdullah Öcalan di hevdîtina roja çarşemiyê de pêvajoya dawiyê û rev şeherêmê nirxand û diyar kir ew ji bo ku rê li mirinan bigire tekî di rêyên demokratîk de dike û têkilîdarî çalakiyên raperîna gel jî ev ban kir heta encam werên girtin gel dikare raperîna xwe bidomîne. Öcalan di hevdîtina xwe de pêşketinên li navçeyê jî bi giring binavkir û daxuyaniyên Murat Karayîlan jî yên derbarê mijarê de jî nirxandin û wiha axivî. Karayîlan gotiye wehda beşer ya dibêje em ê reforman pêk bînin têrê nake û eger li rojavayê welat Kurd rabin û wê ji ereban xurtir rabin pir giring e û dê ji raperîna ereban xurtir be û Kurd amade ne û got divê gelê me wê pêvajoyê baş binirxîne û tevlî pêvajoyê bibe. Li hevkirineka demokratîk dikare pêk were Beşar dikare gavên demokratîk bavêje pêdiviya wî welatê bi vê yekê heye û hevdîtinên bi vî re dê rêyên demokratîk veke. Abdullah Öcalan derbarê çarakiyên konên çareseriya demokratîk de ku li tevahiya bajarên Kurdan belav bûne got ev biryara gel e û ev çalakiyên demokratîk in çûyîna rewşenbîran giring û erênî ye çalakiyên demokratîk û mafekî makaqanûnî ye to alî nikare li dijî vê yekê derkeve û bêyek û kevir û dar bên bikaranîn dikarin di çarçoveyê mafên demokratîk de vî mafî bikar bînin û got van çalakiyan bidomînin divê hikûmet müdaxeleyê van çalakiyan neke ev çalakî ji şer û kuştina ciwanan baştir e bila ji tu aliyan neyên kuşin û biryara ku heta kengî dê çalakiyên konan bidomin gel bi xwe dê bide. Öcalan her wiha qala rewşa Îranê piştî cejnê û girtin û biçavkirina ciwanên Kurd li Rojhilatê welat kir û got Îran gelekî xeter e tê diyarkirin ku piştî cejnê gelek Kurd hatine girtin divê gelekî baldar bin eger pêdivî bike dikare biçin Çiyay an biçin aliyê Iraqê dibe ku divê demê de Îran rolekî xeter bibîne. Di dawiyê de Öcalan wiha berdewam kir BDP dikare bi navê xwe hevdîtinan bike û bi dewletê re diyalog û hevdîtinan pêk bîne û got BDP û keceke ji hev cuda ne her du jî di qada legal de xebatên xwe yên reva û civakî dimeşînin û divê BDP bi tekî rêberên xwe yên herêmî ava bike dikare diyalogan bike divê ew bi xwe derbarê projeyên xwe de biryaran bide mîne ew mijara konan karê BDP'ye dikarin xebatên bloka demokratîk jî bimeşînin. Öcalan her wiha diyar kir keceke jî dikare bi navê gel û nûnertiya xwe bi dewletê re hevdîtinan pêk bîne divê kece de bi rewşenbîran re xebatekî hevbeş bimeşîne divê yên li Ewropayê jî li gor vê yekê bixebitin û divê BDP kece de û keceke rolên xwe baş bibînin.
د چارچوبا پرسا گورên بکۆم de li Bakurê Kurdistanê parêzer û mafnas Ercan Kanar ragihan divê pirsa gorên bikom biçe netewên yekgirtî û malbatên qurbaniyan jî hewl bidin da ku wê pirsê bikin rojeva navdewletî. Parêzer û mafnas Ercan Kanar helbest û bêdengiya hikûmeta Tirkiye